Tevî fişar û rênmayên tund ên hikûmetê, nerazîbûn li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê berdewam dikin. Piştî 17 rojan ji xwepêşandaran û kuştina bi sedan kesan hikûmet kêmasiyên xwe qebûl dike. Tiştê ku me di rojên derbasbûyî de dît, beşek jê pirs e, beşek dilgiranî ye, beşek daxwaz û beşek jî bêhêvîbûna xelkê bû. Em di kabîneya çardemîn de ne, xwe li hemberî kêmasiyan bi berpirs dizanin. Em inkar nakin. Lê sedema van hemû pirsgirêkan ne ev kabîne ye. Em rûbirûyî komeke nerazîbûnên civakî ne ku li ser hev kom bûne. Berdewamiya nerazîbûnan di demekê de ye ku qutkirina înternetê û torên peywendiyê li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê ketiye roja xwe ya pêncemîn. Li gorî zanyariyên dawî, li bajarê Tehran, Kerac, Îsfehan, Qezwîn, Mervedeşt û Ehwazê xwepêşandan hatine kirin û li hin cihan jî alozî derketine. Ji aliyekî din ve her ku diçe piştgiriya navdewletî ji bo xwepêşandaran zêdetir dibe. Yvette Cooper, Wezîra Derve ya Brîtanyayê dibêje, derbarê xwepêşandanan de bi Ebbas Iraqçî Wezîrê Derve yê Îranê re axiviye û jê re gotiye, Kuştin û serkutkirina hovane ya xwepêşandarên aştiyexwaz li Îranê tirsnak e. Divê hikûmeta Îranê demildest dawiyê li tundûtûjiyê bîne û mafê azadiyên bingehîn biparêze. Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê ku navenda wê Nerwêcê ye dibêje, heta roja duşemê 648 xwepêşandar hatine kuştin û zêdetirî 10,000 kes jî hatine desteserkirin. Berpirsên hikûmetê gefa lêpirsîna tund li xwepêşandaran dixwin. Ez dixwazim xelkê piştrast bikim ku polîs û dezgehên ewlehiyê hişyar in. Ev tiştê di destê min de ye navê wan kesan e ku xelk tehrîk kirine û hatine girtin. Hîn jî girtina wan kesan berdewam e. Û soz be heta kesê dawî jî desteser bikin. Berpirsên Îranê dibêjin nerazîbûn di destpêkê de aştîxwaz bûn û daxwazên wan aborî bûn. Lê piştre bi destên hêzên biyanî arasteya wan hat guhertin û tundûtûjî kete nava xwepêşandanan.